Doktor Mihemed Îhsan siyasetmedar û akademîsyen ji Washingtonê mêvanê min e li ser vê pirsê. Doktor tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Zêdetirî 20 demjimêran guftûgû bê derencam bê rêkeftin di mahîk hatin. Piştî şikestina van guftûgûyan hîn çaverê çi dikin? Dubare serhildana şer yan jî sepandina sizayan? Pêşekî zor zor spas Sîman Xan. Rastî ev e 21 sa piştî 21 saeta guftûgûyên navbeyna her du şandên her du welata bû cewla yekê biryar hate dan Xuda hafîz ev em çûyîn. Eme taban kes teweqe nakir şerekî wa gewre yek cewla mufawazata hel pê bête kirin yan meşakil hel bin. Belam diyar e eme ji aliyetekî tirî zextê ye li ser zextekî tir e Wefdê Amerîkî karî nadê digel şanda Cemhuriyeta Îranê biennehu em kare ev karê hîn û diyar e pejwatê heyn nuqatê xilafî gelek gelekê heyn ji ber şerekî 47 sala ez bar nakim cewlekî mefawezata bête helkirinê û tu dizanî Îran bi xwe jî yanê be silûkê wê tefawuzî ew e kiryara wextî ye yanî tefawuzê xebîrê baştirê heyn ez zanim biyano em şera cewlekê nayê tekirinê belam ez bû çûna min ev pitir istirahet muqatil e yanî istiraha şerkeran e pitir ji cewlekî tefawuzî ji ber xilafat me beyna her du welata gelek gelekin û siraekî zor zor qayîm e hey daxilî Îranê bi xwe bi xwe de şer berdewam bi ji ber xelkek zanin heke şer rawestan gelek muşkilêtî dê Başa Doktor Mihemed cenabê hewa dibêjîtin îstîraheka şerî ye belam ev care şer bi heman mîkanîzma şerê 39 rojî yan jî mumkin e bi mîkanîzmeka dî yan jî sepandina sizayan yan mumkin e gemarûdana gerû Hurmuz. Çawa? Berê xwe tweeta Trumpî piştî sepandina siza hêj wefdê wî nezivirî ve. Siza û şêv gumareka behrî bikirte ser Îranê gelek gelek sehiltir heqîqet. Bo çûna min a şexsî welew ez temenna nakem ji ber bilakê min eqla tefawuziyê her du her du her du şanda eqla tefawuziyê Îranî û eqlê tefawuziyê Vance yani nayib rey Cumhuriyê Emrîka kebreyekî qanûnî gelek gelek ji baştirîn kuliya qanûnê teqel kiriye. û ya duêş kabra kabra zor tund rewa beramber Îranê welew ne ne kabrayekî hez şerê yanî kabrayekî hez mumatelê û weqtkirînê û sexte û û boçûnên wefdê Îranî bi kar tîne taqeta hindê nîne. Ez ji ber hindê û nuqtet xilafî gelek gelek ew dîne. Îran intizar texeyûl dikir qîma intisarê ye. Emrîka texeyûl dikir qîma îstîslamê ye. Ema nuqteyekî xilafî. Ew nuqatê ser şer hatîn kirinê ta ev ro bê berê xwe bidênê. Îran bêjit min bi destê xwe ve yan jî te neşiya tu çil min bikî ew wefdê tir jî dibêjtin wellahî ew tiştê min viyay ez dê şer. Te ansurekî tir jî heye di vê muadelê de. Birokerê şerî, birokerê silhê ke Pakistan e. Pakistanê bi xwe ecenda xwe heye ev şera bê te rawestandine. Yani Pakistan ne bi xwe vî şerî hatiye di vêrê de bo çûnekî Siûdî behs hatiye tedexul kiriye di vî şerî de da ku ev şere bêt rawestandinê bi qazanca wan bibêt û bi xwe parastina wan ê şerî. Ez bêjim heke ev şer heke ev mufawazate feşel pê hatine kirinê û neşiya Îranê qazanc pê bikir hendek etrafên dî dê beşdar bin şerî de ke dijî mesleheta Îranê ne. Ev nuqta geleka muhîm bû Doktor Mihemed. Belam pirsiyareke dî dîsa heye. Aya hîç derfeteke diplomasiyetê maye? Derfeteke dî bû danûstandinê maye? Îman xan bû te bêjim hemî şerata lazim tu derfeta diplomasiyetê te herê. Hemî cara hilûlêt lehza exîre tê heyn. Welakî lazim tu eqliyetê bikey. Ew xelkê ev rû ez rawestandina şerê dikin Îranê gelek gelek kêm in. Ew xelkê tu xelkekî tir hê mesleheta wî belam roj bi rojê hizir nakin întîqadekî daxil Îranê da zêde dibit, xezebekî cemawerî zêde dibit. Ew xelkê dijî nîzamê pitir têne zêdetir dibin û xelkê daxilî nîzamê xwe bi xwe bira qonaxekî tir diçit. El Emrîke tirsekî tir heye, tirsiş hilbijartina heye. Li hilbijartinê dahatû Trump heke helekî baş nekir, rastî ne mesleheta kabraya de ji ber already xelkek heye li Emrîke nevêt ev serkeftine ser destê Trumpî bête kirinê. Baş e min vê nuqteyê ez hez kem bersiva bizanim Doktor Mihemed Îhsan. Hilbijartinên nîva duwê hene li pêşiya Amerîkayê Kongresê. Ev e mumkin e piçekê dest û baskên Donald Trump bigirît û asê biket bi biryareke dî yan jî hêrişeke dî. Wî wextî dê aktorên dubare hêrişa li ser Îranê kî bin eger hat û mufawizata bi yekcarî şikestin îna? Îma Xan ji berî neh rojê may nedîre Emrîkê hêrişekî tir biket. Ji berî neh roje 14 rojê xilas. Dîsa Emrîka yan jî aktorên dî dihêne nava şerî? Ek aktorên dî tu zanî aktorên dî dûr nîne bên belî bi 14 rojê dî bêne din. Eger Îranê mironek dî nedîre fedra silhê jî temdîd bid bid hudne 14 rojê dî jî bêne ser. Ew jî kir. Balam bo çûna min weqt kiryare Weqt kiryare ji Îranê, Îran her biryara xwe ne îstîslamê daye ne birî xirara xwe şerî rawestandinê daye ji ber heta nîro xelkê xwe xapandiye, xelkê xwe bi sehwe birdiye bêhin û em intisarîn em ewe ne, em meyê feyde girî vî şerî. Em ji bo çûna min teswîqa hezayîman e, teswîqa roxana nîzamê ye, maa şedîd el esef galtekirdine bi eqlê hawlatiyê Îraniyê Feqîr yê hejar ta evrû. Belam heta nûke Îran dibêjîtin mesela şikestina van mifawozata yek ji wan sebeban Geroy Hurmiz, duyem jî berdewamiya pîtandina uranyumê ye. Eve Îran e dibêjîtin Geroy Hurmiz hêla sor e, Trump e dibêjîtin hêza deryayî tinêrim bo gemarûdan û kontrolkirina Geroy Hurmiz. Kewate piştî şikestina mifawozata û van tehdîdên beramberî êk û dû hem Îran hem jî Emrîka dê çi çêbît? Bi taybetî li ser geroy Hurmiz. Îman Xan, Gera Hurmiz bo te bêjim, eme gera Hurmiz îna Îranê vêrjinekî teb'ekî tirî teamilê heye li gel wê hîç cara tiştekî wer qanûna nêvdewletî çênebîye. Meselen gera Swês li Misrê her du alêt qenatê Misrî ne. Her du alêt qenatê Misrî ne. Welakin Misr heta nûke Neşê dibêjitin ev qenatê henê Misrî ye, qenatekî nêwdewletî ye. Carekê Misrê mihawele kir eynî vê sînaryoya Îranê bi kar bînit. Heft sala qenat Suez hate girtin û edwanê thulatî çêbî Îngiltere, Frensa û carekî tir li Emrîke jî ber ser berî ne Îsraîlî ber ser berî nehêlan qenatê Suez. Ev sînaryoya carekî tir duwabare bit û çûna min heker ev e ma qenatê Suez wek rehanekê ye, wekî îxtisab kiriye qenat Suez beramber xwe ez nahêlim ke mesalihên dewlêt xelîcî tê kiçin û mesa by the way pêt bilêm bû wazih bit bo bînerên K24 kêmtirîn welat ke mutezerrir bit ji girtina qenatê Suez Emrîke ye. Baş. Kêmtirîn welat. Baş. Iraq dê bitir mutezerrirtir bit ji Emrîke bir. Belam mihtacî ekşinekî nêvdewletî dê bit bo rûxana vê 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 nîzama heyîn Îranê. Baş e Diktor. Îran dibêjîtin Geroy Hormuz milkê min e. Mîratê bab û bapîrêt min e. Emrîka li wê serê dinyayê bi çi heqî dihêtin Geroy Hormuz dagîr ket yan jî bêjîtin were wergirtina bacê bi nîvî ye, nîv bo min nîv bo te. Eve hêla sor û qebîl nakem. Kewate hêla sora hêla sora Îranê û îsrara Emrîkayê her du layenan dê bi kî ve gihînît? Îman Xan, Ne heqê Emrîke bêjit tu nîvî bacî bo min e û ne heqê Îranê ye jî bêjit ez dê bacî deynime ser. Tu bi qanûna nêvdewletî te du konseptê heyîn. Te konseptê hey ta heddekê ta 12 met Ta 12 kîlometre ji her alekê heqê wî welatî ye ew ê li ser wê avê. Nîvatî û miyah dewlîye ye ew heqê alemê international community ye tu wê re bê tu biçit. Heqê kesekê nîne bêjitin paşnekê rojekê dê welê ye dê bêjin ev hewayê tu dikêşî ji Îran dê bêjite Xelîcî ev hewayê jî ji alê min tê. Alê min keskatî pitir sehraa te heye lazim tu parê tu wê bidî. Em mebde'el qanûna nêvdewletî ser nagirit ne bo Emrîke ne bo Îranê. Yan dê bibe sebebê înhiyara qanûna nêvdewletî ev bike vê alema rib'ê ewil yê qirnê 21ê. Dê bibe karîseyekî tir rastî. Baş e Doktor pirsyara dimahiyê bila eve bîtin û kêya dûbarekirina hêrişan li ser Îranê di destê kê de ye? Destê destê Îranê de ye. Çi wextê Îran mifawezata carekî tir pêş ve neçit yan Misir bi ser mentiqê xwe bila bizanit bi yek klîkekê Îsraîl û Emrîke carekî dê lê dineve û qet vê carê ji ez bar nakim rehm pê bêt ji ber mecalê weqt kirînê ne di mesleheta hemî gela de ne ne di mesleheta hemî wan menteqê de ne bîmafî hem em Kurdistan Me aştî divêt, me serke me seqamgîrî divêt, me divêt hedek bo vî şerî bide danê, ne bi mesleheta hîç miletekî navçê ye. Doktor Mihemed Îhsan, siyasetmedar û akademîsyen ji Washingtonê gelek spasiya te dikem doktor her hebî. Zor zor spas, zor zor spas.